Zimanê dirêj qedrê kêm. Ev gotineke pêşiyan e ku di cih de ye ji bo vî kesî bê gotin. Ez behsa karsazê Tirkiyê Rahîm Koç dikim ku di bin navê henekekê de sivikatî bi jinên Kurd kir. Ev gotinên wî bû sedema pêleke mezin a hêrs û nerazîbûnê. Ez nabêjim çi got, bila hevkarên me dîmena wî bibin. Bijîşk guh daye derdê jinê Kurd. Dema gotiye, xanimê biçe pişt perdeyê xwe rût bike. Jinikê gotiye, Bijîşk beg, berê tu xwe rût bike. Serweta we belkî dinyayê bigire. Lê hûn bizanibin ku qîmeta kofiya serê dayikeke Kurd ji nexweşxaneyên luks pir bilindtir e. Ev sivkatî bêbersiv nema. Piştî gotinên wî karsazê Tirk, heft baroyên Bakurê Kurdistanê li dijî wî rabûn. Baroyên Amed, Wan, Mêrdîn, Şirnex girînameyên fermî dan û daxwaza cezakirina wî kirin. Baro dibêjin dema paristina rûmetê ye û ev nijadperestî bê ceza namîne. Her wiha Parlamentera dem Partiyê ya Erzurumê û endama Komîsyona Destûra Bingehîn Meral Danîş Beştaş gotinên nijadperestên karsazê Tirk Rehîmî Koç şermezar dikirin. Beştaş banka boykotkirina markeyên Koç kir û daxwaz ji dozgeran kir ku derbarê Rehîmî Koç de dozê vekin. Beştaş destnîşan kir ku Rehîmî Koç di bin navê pêkenokekê de hemû jinên Kurd kiriye hedef û sivkatî bi netewiya Kurd kiriye. Wê her wiha diyar kir ku ji ber vê sivkatiyê her jineke Kurd dikare li ser xwe qebûl bike û li dijî Rehmî Koç serlêdana sûcê bike.